Gelî bisulmana ezabeka dî ji ezabêt xelkê cehennemê ew e dê qeyd û zincîr bo van kesê te hêne pêşkêş kirin. Dê hêne qeyd û zincîr kirin, dê qeyda sayê wan danin, zincîra dest û pêt wan danin dê hêne girêdan. Wisa nayêne berela kirin û bi keyfa xwe di cehennemê de bin. Belkî ser vê ezaba heya dijwar de jî dê hêne zincîr kirin û dê hêne qeyd kirin û girêdan. Rebbil Alemin bêjîtin Îzil eğlalu fî e'naqihim Qeyd yê stoyê wana de Wesselasilu yushabun û bi zincîra vê hatiye girêdan yê têne raxirandin û kêşan û di nav ava germ re têne kêşan ev cehennemiyê te. Yewme yushabune finnari ala wucuhihim zuqu messe seqer. Wê rojê cehennemê de Rebbil Alemin dibêjîtin yushabune finnar nav agirê re dihêne xişandin û kêşan van zincîrê teve ser ser û çava ala wucuhihim ser ser û çava dihêne raxirandin û cehennemê de û agirê cehennemê û nexweşiyê cehennemê re dê bo hête gotin zuqu messe seqer hîn tam kene cehennemê hîn tam kene wê cehennemê ji ber wan tamkirinê tewe dunyayê de ku hewa tamkirine xweşiyê dunyayê bi heramî ba bi helalî ba guhê hewe lê nebû ev rike dê tam kene cehennemê. Belê gelî bisulmana hewasa Rabbil Alemînî hindek heywanet yê danay ku li roja qiyametê cehennemê de yê welê kirî ku van kesê teyê gunehkar pê cehennemê de ezab detin wekî mar û dîpişka Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin inne finnâri hayyatin ke emthali a'naqil buxti Cehennemê de hindek mar yê hey ev marê te hinde stîr û mezin in wekî stoyê heştiran e. Stoyê heştirê çend yê stîr e çend yê mezin e. Aha dibêjîtin Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ev marê te hindet mezin in. Telse'u ihdahunne les'ate feyecidu humuveteha erba'ine xerifa. Wextê ev marê he kesekê cehennemî vedetin û gunehkarekî vedetin cehennemê de 40 sala dê tam bikete nexweşî û gelmatî û êşana pêvedana vî marê he. Hewesa Peyğamberî got sallallahu aleyhi ve sellem ve inne finnâri aqaribe cehennemê de hindek dîpişkiyet hey kelexêwan yê çende ke emsalil bigalil mukefe wekî hêstira negerî bisilmana hêstirê bîne pêşçavet xwe çend ya mezin e ev dîpişkêt het agirê cehennemê de hindet mezin in gel hindê kelexê cehennemiya jî yê mezin bû gelekî yê mezin e ev dîpişkêt he dê bi vî însanê heveden telse'u ihdahunne les'ede feyecidu humuveteha erba'ine sene wextê cehennemiyekî vedetin 40 sala dê êşan û nexweşiya xwe bînîtin ji vî dîpişkê he. Hinde ya dijwar e êşana vî dîpişkê heye Rabbil Alemînî danay bo wan kesa cehennemê de. Hewasa Peyğamberî got sallallahu aleyhi ve sellem Ez-zubabu kulluhu fin-nari illa en-nehle. Mêş û mor ev heşeratê te hemiyet agirî de tinê mêşa hingivînî nebîtin. Rabbil Alemîn ne ku dê van heşerata kete cehennemê de da heşerat bêne ezab da nexêr. Belkî dê kete cehennemê de da bine sebebê nexweşiyê bû cehennemiya. Kabrayê hatiye sotin, kêm û edav yê keftiye birînê twî, xal neka nexweş dê hête pêşkêş kirin, gel hindê jî mêş û mol dê berdene vî kesê he. Tu dibêjî çi nexweşiyek bîtin ev tê de, ev kesê he tê de, dê çi ezabeka nexweş bîtin ser hemî ezaba re Rabbil Alemîn me parêzîtin. Belê gelî Musulmana Rabbil Alemîn bêjîtin ev kesê te cehennemê de wextê van ezabê te dibînin û dixwin û tam dikenê dê li hewara den dê hewar ken û çipê namînîtin ve hum yestarixûne fîha ev kesê te cehennemê de li hewara den û hewara têlin ber nexweşî û tengaviyê cehennemê. Rabbena exricna ne'mel salihan gayra ellezî kunna ne'mel dê dua wana eve bîtin ya Rabbi tu me bi del bêxe de em emelekî bikeyn ne ew emelê me berî nûke dunyayê de kirî belkî dê tewbe keyn. Belê gelî Musulmana sahabiyê Peyğamberî sallallahu aleyhi ve sellem ser vê hedîsê vê ayetê dibêjîtin ve nadew ya maliku liyaqdi aleyna rabbuk cehennemê de dê gazî ken gazî melaiketî ken ya malik dibêjne melaiketî ya maliku liyaqdi aleyna rabbuk tu bêje Rabbil alemînî bila hema dîmahîkê bi jiyana me bînîtin bila hema dîmahîkek bo me hebîtin liyaqdi aleyna rabbuk ev melaiketê he 40 sala caba van kesê tenadetin 40 sala demîn nel çavarê caba vî melaiketê he 40 sala dê vê ezaba he de berdewam bin piştî hingî tu dibêjî melaiket çi cabê bo van kesê tebînîtin. Çi mizgîniyê bo van kesê tebînîtin cehennemê de. Fela yucibuhum erba'ine amen thumme yequlu innekum makithun. Piştî hingî, piştî 40 sala dê hêtin dê bêjtê hîn dê mînne cehennemê de. Dê bêhîvî bin ji melaîketî. Dê dua ji Rabbil Alemînî kin. ثم يدعون ربهم فيقولون ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. يا ربي تو me cehenneme bîne derê. Ya Rabbi tu me bîne derê ji vê cehennema he eger em zivirîne ve ser ê ku dua xwe berê û me dest bi guneha kire ve em zalimîn. Em misteheqî vê ezabê ne bes vê carê jî tu me ji cehennemê bîne derê. Rabbil Alemin 40 sala caba van kesê tejî nadetin. Ka çawa însan çend maye dunyayê de hinde dê mîn te li hîviya Rabbil Alemînî de Rabbil Alemin ka dê çi cab dede van kesê te erê dê hêne derê ji cehennemê nexêr belkî Rabbil Alemin dê lê heytî nîtin ixse'û fîha we la tukellimûn hîn mînne cehennemê de û dê hêne lê heytandin û dê bêjin hîn ebed neaxivin ebeden axiftin jî bo hewe nema êdî neaxivin. Vî sahabiyê got piştî hingî ev cehennemiyê te dê berdewam dê hewara hêlin û çi dî axiftina wana namînîtin. Berdewam ev cehennemiyê te dê li hewara den û dê bêhîvî bin û xilas piştî Rabbil Alemîn lê diheytînîtin û dibêjtin ebeden neaxivin jî ev kesê te heta heta demînne cehennemê de. Gelî Bisilmana ev cehennema he Rabbil Alemîn wextê wesfê wê bû me diketin di ayetekê de dibêjîtin ذلك يخوف الله به عباده. Rabbil Alemin bû me wesfê cehennemê dikirî boçî da me pê bitirsînîtin. Da me pê bitirsînîtin da em bi xwe bo vê rojê amade keyn. Da wextê em mîne tenê digel gunehê bîra me li vê cehennema hebête ve uquba kesê gunehkar dê ev cehennema hebîtin. Rabbil Alemin bêjtin ya ibadî fetteqûn gelî ebdên min teqwa Xwedê bikin. Ji Xwedê bitirsin, xwe ji wê rojê parêzin, ji cehennema Rabbil Alemînî parêzin.